Armanca rêjîma Îranê li encamdana danûstandinan qazanckirina dembo dirêjkirina temenê rêjîmê ye. Piştî diyarîkirina dawî ya rewşa danûstandin alî navbera Amerîka û rêjîma Îranê, şîrovekarên siyasî yên Fîransê bi taybet, canîvz li diriyan. Vezîrê bereyê derveyê Fîransê, ku çêrîbandînên danûstandin digel nûnerên rêjîmê ên vek vezîrê derve û berpirsendînên rêjîmê hene. Li ser ve baveriyê ku Armanca bingehîn û binyatiya rêjîma İslamiya Îranê jî amade bûn li van danûstandinan, bi tenê qazanckirina dembo dirêjkirina temenê rêjîmê ye. Li rewşa nîhade ku bo rêjîma Îranê gelek hestiyar e. Her rojek derfet jî bo rêjîmê destkevte hîseb, ku bikare rojekê jî temenê xwe yê gemar û dîje mirovahiya xwe dirêj bike. Pêştir jî General Jack Keane, çîhgirê bereyê stada giştî ya artêşa Amerîkayê, gotibû ku her lîhevkirinek digel rêjîma Îranê bi vateya dem dirêjkirina temenê rêjîmê ye. û niha bitî awayek dema danûstandin, digel rêjîma Îranê nîne. Amerîkayê jî ragihandiye ku bi sedema pêdegîriya vêlatên kenda ve, Amerîka amdeyê dana derfet bi rêjîmê bo danûstandinê bûye. Li bitî awayek ji merçên swê paşekêşî nake.